Koçberekî girtî li Mosko li zindanê ye, niha xelkê Kobanê ye, Mahir Heso ye navê wî. Ji Mosko li gel min e. Mahir tu bi xêr hatî. Mahir tu niha li ku derê yî û halê te çi ye, rewşa te çi ye? Êvar baş ji star dil bixwîn. Baştir. Ha haliyên ez li Mosko me. Rewşam baş e. Elhamdulillah niha baş e. Te dî em îro ji hepsê derketin. Aha. Hûn di hepsê de bûn? Em teqrîben 51 roj em hepsê de mabûn. Dehriya malbatê tiştek li ser me nizanbû. Hûn çend kes bûn di hepsê de? Em heft kes bûn. Aha heft kes bûn. Baş e, hûn niha ji hepsê derketin li ku dimînin? Tu niha li malekê dimînî, li kampekê dimînî, li ku derê yî? Niha ez li cîkî me, cîkî wek heze ye, ji bo hîro saet dide wê me rakine Sûriye. Teyara me saet dide Mahir, Mahir, biryar dane ku te bişînin Sûriyê. Biryar dane. Biryar dane û pelgê me hazir kirine û me kirine niha cîkî hezê ye. Niha ez ji te re şûrê dikim, ez niha cîkî hezê de ji te re şûrê dikim. Aha weke hepsekê ye. Baş e, te nego min neşînin Sûriyê, tu dixwazî biçî Sûriyê. A min wan re digot ez naxwazim biçim Sûriyê, ez diçim nizam çi mesîrê min e sibe de ku ez bigim cem hikûmatê Sûrî. Mesîrê min e nizam çi ye. Wê we bişînin Mahir, wê we bişînin Sûriyê ku derê? Wê me bişîne Şamê, metarê Şamê. Ha, wê bişîne metarê Şamê. Baş e, nabêjin çima we dişînin Sûriyê? Hatin ji me re şertek tenê dênandin ji bo em neşine Sûrî. Got hûne eskeriyê xwe cem me bikine, salekê hûne besim bikine. Em ê ratibekî 2005 dolar wedine mehê. Aha. Deqeyekê. Deqeyekê. Mahir, deqeyekê. Rûsya ji we xwest ku hûn li wê derê bimînin salekê ji wan re eskerî bikin? A got heger hûn naxwazin vegerin Sûrî welatê xwe em dixwazin hûn eskerî me re salekê bikin, besim bikin salekê û piştî salekê em ê cinsî û îqameyê wedine. Aha. Çiqas pere te got wê bidin we? Me re gotin 2400 dolar teqrîben. Kî bûn yên ku ji we re gotin? Hikûmeta Moskow me re wila bû. Aha. Hûn kesên ku li wê derê girtîne hemû xelkê me Rojavayê Kurdistanê ne? Hemî ê Kobanê ne. Yekî bi emir mezin min re ye Sincar Çûlbegî ye jî û yek jî Mislim Esmer e. Vana herdî min re bûn mirinê filitiyonê. Ji xwe re bîna gotî me wana rakir û me pê xwe nehiştibûn. Yek min rê Mislim Esmer e ji Elûşan e. Zarok û jin di nava we de hene? Na zarok û jin nêv me de tune bûn. Te dî Em berê hebûn te dî herek ji hev veqetiyo. Aha. No haliye Te Mahir, tu tu ji vir çûyî yan ji Kobanê çûyî wir? Tu ji ku derê çûyî? Ez ji Kobanê derketim. Ez Kobanê derketim. Ez derbas bûm Lubnan. Lubnan ra ez derbas bûm Mesir û Mesir ra ez gihîştim Mosko. Aha. Baş e. Tu çi dixwazî Mahir? Ka bêje. Rûdaw Ez di dengê xwe bigihînî ku derê ji kê çi dixwazî? Ez pêşî ez axaftinekê ji welatê xwe re dibijim, ez ji kurmancê xwe re hemî dibijim, ez xortê wek xwe re dibijim. Ez dibijim ku tê verê pêş xwe kine mirinê pêşî xwe kin. Leno ê me dî belkî kesî nedî. Em teqrîben sê saeta em li ser berfê dirêjkirîne. Em ku em girtin. Ê min çavê min va her mêrkî emir mezin ketî yanî min re dibijin gunî zarê xwe dikin hestî min e. Min re dibijin ma her bes ku ku tu çûyî zarê me zarê me. Yanî min wana pê xwe nehişt min wana rakir jî min ê va pêş xwe çavê xwe dî. Ez welatî xwe re dibijim û her xortekî yanî bi emrî min re ji min meztir re ez dibijim va rêyana ku ku tê derkevî mirinê pêşî pêş çavê xwe ke. Hêvî dikim rewşa we baş be, em dengê we digihînin hemû aliyan. Te neşînin Sûriyê, tu şandin Sûriyê jî li Sûriyê tu zirar negihê te. Wê we hemûyan bişînin Mahir bi kurtî, wê we hemûyan bişînin yan te tenê? Wê me hemûyan bişînin, em heft kes in, du kes ku fîzê me re yardim kirin wana her dî re ku elesas fîzê xwe çêkin em we bişînin îqlîmî Kurdistanê Iraqê. Yek ji wan Beşar Mislim e. û yek jî diyar Hacı Malla Bozan e. Mala te ava hêvî dikim rewşa we baş be gelekî spas û me dengê te gihand. Mahir Heso koçberê Kurd ji zindaneke Mosko ez bêjim ji ber ku tu dibêjî cihekî heczê ye hûn li wê derê heciz kirine ji bo ku bişîne Sûrî.